navê wî jê dipirsin, dibe kulîcan. Lê navê wî ne kulîcan e, Rehman e. Dema navê dê û bavê wî jê dipirsin, disa dibêje kulîcan. Lê ew jî ne kulîcan e, hin navê din in. Lê dema ku navê dilketê wî jê dipirsin, pêşiyê kenek li rûyê wî belav dibe, piştre jî şermana sor dibe, bi dilûcan dibêje kulîcan. Nav li ser zimanê wî dihele, erê ew e kulîcan. Xwediyê dilê wî, keça şêxê wî, dîn kiribû Rehman. Çawa dibû? Eşqê hiş û eqlê mirov hildida. Dest ji kar û bar û bîr û baweriyê dida şûştin. Qedera Rehman dişibiya qedera şêxê Senan. A feqiyê te îran. Feqiyê Teyran, di 363 çarînanda behsa Şêxê Senanê 78 salî ye ku Xwedan 500 mirîdî dike. Şêx dikeve xelwetê, di roja şûnda di xewna xwe de keçeke xama dibîne û aşiq dibe. Ji ser vê xewnê ji dergehê der dibe, dest ji bîr û baweriyê dişo û pey xewna xwe dikeve. Dildarê digere. Û dibîne jî. Dildar keça keşîşekî ye. Qewlekî giran datîne pêşiya Şêxê Senan. Dibê bîr û baweriyê bihêle û 7 sala berezan biçêrîne. Şêx ji dohva raziye erê dibêje. Li gorî şîroveyekê, ev çîrok metaforek e. Keç dergah e, şêx mirîdê wê ye, beraz imtihan e, şivaniya berezan jî destûr girtine. Lê çîroka me ya kulîcan ne destan e, ne jî metafor e. Yên ji min re parî vekirin, Rehman bi çavên serê xwe dîtibû. Li gorî gotina wan, Rehman li çol û besta tenê digere. Bilûra wî ji ser lêvan da nakeve. Şîrîkê derdê wî, zimanê dilê wî ye. Kiye ji ku hatiye kes sêde sirra wî nizane. Hin kes dibêjin, dema Rehman piçûk bûye, dê û bavê xwe wenda kiriye. Li ber desta mezin bûye. Di dawiyê de derî davêje dergehekê. Dibe mirîdê şêxekî. Xortekî zerîn û bi bejn û bal e. Bi bedewiya xwe balê dikişîne. Keça şêxê wî kulîcan çav berdide Rehman. Dixwaze haja Rehman jî jê hebe. Rojekê bi dizika xêliya xwe ji rûyê xwe dadixe. Dema çavê Rehman pê dikeve, wekî sawî pêkeve dircive, tobe dike. Erê dev tobe dike, lê çav xwe jê hil nadin. Dirêj dirêj lê dinêre. Xweda bi hewaskarî afirandibiye. Bi qelema qetranî çav û birû û bijangên reş li ser sûretê qerqaş neqişandibiye. Kulîcan çend caran dîsa jê re vê rindiyê dike. Rindbûna xwe nîşanî wî dide. Hiş û aqil jê distîne. Sermest dibe Rehman. Dibêje, kulîcan, ez qurban. Rehmanê mecnûn dixwaze rêyekê bibîne. Ji çend mezinan re derdê xwe parîve dike. Ne xerîbe, 7 sal e di derê şêx de ji xwe mirîdê. Lê kes newêre meselê ji şêx re veke. Û kulîcanê ji Rehman re bixwaze. Demekî şûnda xeyb dest pê dikin, şêx jî dibihê. Gazî Rehman dike. Rehman der dikeve huzura şêxê xwe.
شیخ مسئله جه ده پرسه ده خوزه راستیه هیم به چیه چنینه رحمان راست راست عادله خوش جیره ده بیجه به گوتنا خدا به قول پیغمبر و به دستور شیخ خو دخوازه بختوار به گلی جانه جو شیخ دخوازه شیخ هیرست به تو لی حرام نان مجه تا حرام تو مریده می یان قاسته ناموسا می تو خود چنده حسی بینی لو گلی جان لایق دویته بجه مداره قاضی دو مریده ام خودی که رحمان دده دستیوان دستو پی رحمان گریده دن داویجن حجره که تاری به مهان تیو برچی دهلن لی ددن دو داویه دا بردیلا دلیوی حشو عقلیوی جیدستینن دین دکن وصا بردیدن